سەرۆکە تورکیە ڕەجەب تایب ئەردۆغان جارەکەدن ڕادگهینە ئەو ژێکڕینە سیستەمی بەرەڤانیە S-400 پۆشمان نابن. ڕەجەب تایب ئەردۆغان سەرۆکەی کۆمارە تورکیە پشتی نوێژە جەژنە ڕەمەزانê ji rojnamavanan re ragihande ku ew rijdin li ser peymana xwe li gel welatê Rûsyê jêkirîna mûşekên S-400 ew qet ji vê rêkeftinê ve nagerin. Eroha Erdogan got jî ku gava me derbarî kirîna mûşekên S-400 ji Rûsyê diyar e. Me rêkeftinek li gel Rûsyê kiriye û em li ser vê rêkeftinê rijdin û bi tu'a wayekî em ji biryara xwe ve nakişin. Di vê derbarê de serokê Tirkiye got ku Tirkiye li ser Amerîka pêşînyar kiriye ku grûpên hevbeş werin avakirin. Bila ew grûp li serê sîstemê berevaniya S-400 vekolînan bikin. Erdogan serbar kir û got ku ji bilî vê pêşînyarî Tirkiye ji Amerîkayê re gotiye eger şert û mircên sîstemên patriotan wekû şert û mircên Rûsyê erînî bin, di wê demê de ew amade ne sîstemên patriotan ji wan bikirin. Lê tanha Amerîka bersiv nedaye. Ji alî xwe ve Dmitry Peskov ve berdevkê Kremlîna Rûsî kongrekê rojnamavanî de li Moskw ragihand ku rêkeftina sîstemê berevaniya S-400 ya bi Tirkiye re di qonaxa cîbcîkirinê de ye û hewl didin ku zûtirîn demde radestî Tirkiye bikin. Herûha Peskov daxuya kirin ku pêwîst e di damanha de Enqera derbarî avakirina grûpa hevbeş ya navbera Amerîka û Tirkiye de agahiyan bide Rûsyê û got ku ew bi hevparên xwe yên Tirkî re hewl didin rêkeftina radestkirina sîstemê S-400 di zûtirîn demde cîbcî bikin ji ber ku di qonaxa radestkirinê de ye.